Wîdad Sîdo jineke Efrînî 57 salî ye. Ev çend salên wê ne ku li pişta makîna dirûnê rûdine û karê terzîtiyê dike. Ev dîkan dirûngeha wê ya piştî derbiderbûnê ye ku tê de kincên jinan didirû û bi taybetî fîstanên kurmanckî ku ev modêl bi cilûberga folklorî ya jinên Çiyayê Kurmênc tê naskirin ji ber teşe û taybetmendiya xwe ve. Zirnî xwe zehmet e. Ewelan tekê çirtiko qutkê, tekê dulamê mesela qutkê fere, gî kesrot novêkê, sicêfo sê sicêfo têkê, gî hûr hûr çêkê, gî bi darziyê, tekê gî bi darziyê çêkê û takro tikê rûkê komêl bidirû, komêl tikê rûkê bidirû, dirnî xwe pirr e. Û ewelan jî yanî pirr çû milet jî hez dikê û ve hesî xwe dibê û nol merê jî tê, pirr xweş dibê. Wîda dibêje ku ew ji dapîra xwe fêrî terzîtiyê bûye ku ji zû de meraqa xwe bi fîstanên kurmanckî hebû, loma di dirûna wan de bûye şareze û pir qîz jî fêrî dirûna wan kiriye. Çimkî ev teşe nimûneyeke ji çand û kelepora Efrînê ye û divê bê parastin. Hîn ez qiçik bûm pitê min pîşê min zivîstanî kirmanckî didirût. Min digot pitê evo çû û pitê min jî ji mêj mirî. Pîşê min dirûn dikir zû ta ji wê pir elimîm. Min sedeke digot evo yor me esose me yî kirmancî Efrînê hev e. Yanî bi Efrînê û bi me vatî girêdan. Yanî vê dîroko hinda nabê. Yanî vê kirmancî me yî esasî kok hinda nabê. Wîdad ji pênc salan de ji Efrînê derbider bûye û li penageha Şahba dimîne. Li vê derê ew bêkar nemaye, dirûngeh vekiriye û karê xwe dewam dike. Her wiha qîza wê jî dîkana caw û qumaşan vekiriye. Lê Wîdad dibêje ku rêveçûna kar li derbiderbûnê ne bê astengî ye. Yanî rast bim rind e bes bi zehmetî jî me pir dîho di nav ro. Me heta vê makîneyê me dabirand, me heta çî qimoş daxist, rêkê Heleb li me qut bû. Heta bi telefîn û bi dera qimoş min re gihîşt min îşte û min makîne dabirand û ez nokê dirînê xwe dikim û ji berê çêtir û şixulî min jî bi şev û ro heye û noka Îdel Newroza me yê tê bi xêr şobînî lê tê. Zor û zehmetiyên derbiderbûnê ku jin pê re rû bi rû ne gelek in. Lê Wîdad bêçare nemaye. Karê xwe yê terzîtiyê dewam dike. Kuşbûna wê ne tenê jê dera dahatê ye, lê weke erk jî dibîne ku nifşên nûhatî jî fîstanên kurmanckî li xwe bikin ku daxwazeke zêde li ser wan heye û bi taybetî di cejn û şahiyan de. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Şehba.